Şeva borî gelê Efrînê derî li ber dosyeya koçberiyê girtin û berê xwe dan warê ku jê koçber bûne û dost û xizmên xwe yên li wê derê careke din hembêz kirin. Efrîna tu xwe û xweş e, herê sor û qel û qirş e. Di çarçoveya bi cih anîna peymana 29 Çileyê ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de, duh koma yekemîn a koçberên ji Efrînê yên li herêma Cizîrê ber bi warê xwe ve birê ketin. Koma yekem a koçberên ji Efrînê ku ji 400 malbat pêk tê, bi amadebûna Hêzên Ewlekariya Hundirîn, cîgerê Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ê Hesekê Mehmûd Xelîl û ji fermandarên Hêzên Asayîşê Nesrîn Ebdullah û hejmarek berpirsên hikûmetê yên girêdayî vê dosyeyê duh ber bi warê xwe ve birê ketibûn. Karwanê koçberan ji sedan erebeyan, otobîsên taybet ên Meclisa Koçberên Efrîn û Şehbayê û Parastina Sivîl a Sûriyê pêk tê, di bajarên Reqa, Tebqa û Helebê re derbas bûn û di saetên berbanga sibehê de gihiştin Efrînê. Tu xwe û xweş e, herê sor û qel û qirş e, xebera tîjiya. Koma ku piştî 8 salan ji koçberî ya bi darê zorê vegeriya bajarê xwe, ji aliyê xelkê Efrînê ve bi stran, dahol, zirne û belavkirina gulan di nav girseyeke mezin de hat pêşwazîkirin. Hêzên Ewlekariya Hundirên Asayîş di heftê Adarê de ragihandibû ku dê koma yekem a koçberên Efrînê yên ji navçeyên Şiyê, Cindirêsê û Mabetayên Efrînê dê nehê Adarê ji Cizîrê ber bi Efrînê ve herin. Her wiha Mehmûd Xelîl ku bi komê re bû, ji çapemeniyê re diyar kir ku xebat ji bo avakirina korîdereke ewle ber bi Efrînê ve di nav sê rojan de tê kirin û hewldanên vegera hemû koçberan beriya Newrozê dê temam bibe.